Belê temaşevanên hêja îroj 26 ê Çêle 2025 e. Îroj salvegera bajarê Kobanê ku çawa beriya 10 salan ku sala 2015 weke roja îro li ser destê şervanên YPK û YPG bajarê Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin, hate paqijkirin. Îro roj piştî 10 salan li bendava Tişrînê, li bendava Berxwedanê îro jî li sengerên herî ên pêş de şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û şervanên YPG ve li vir berxwedaneke destanî dinivisînin. 50 roj in li vê berxwedanê pişt xwe hêşt. Îro jî gelê Kobanê di nobetê de ye li kêleka şervanên xwe ye. Dîsa dagirkeriya Tirkiyeyê çavê wê tehmil nekir. Îro roj dîsa welatiyên Kobanê bi balafirên xwe yên bê mirov bombebaran kir. Wî dizanin 13 birîndar çêbûn. Nava 13 birîndaran de du birîndar rewşa wan pir giran e. Ev jî didê diyarkirin ku tolhildana ku çawa ku DAIŞ li Kobanê binket, îro dagirkeriya Tirkiyeyê dixwaze wê tolînê wê tola xwe ji gelê Kobanê hildê. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed Mihemed ez ji bajarê Kobanê me. Ka çawa çêbû dema lêdan çêbû tu çi dibêjî ji bo va lêdanan? Yanî ji xwe wekî her kesek dizane em wek gelê bajarê Kobanê em careke din hatine nobetê li ser bendava Tişrînê me xwest em bendavê ji dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê biparêzin em li ser esasî aramî û ewlehiyê bendavê hatine vê derê lê rixmî wê jî careke din çawa ku em bêjin 2014 de dewleta Tirk a dagirker bi bin ket roja 26 em bêjin çile bû têkçûna çeteyên DAIŞ'ê Dewleta Tirk careke din di 26 çile de li vê derê êrîşî bendava Tişrînê kir. Yanî me ji xwe re li derve dîlan girtibû, moral û manewiyatê me bilind bû. Me ji xwe re li wê derê dîlan girtibû, em hatin hedefgirtin bi ji alî dronên dewleta Tirk a dagirker ve. Em bêjin hedefa wan ew bû ku careke din me bitirsînin û em gav şinta bavêjin. Lê slogana me her tim bilind e, em dibêjin em ji mirinê meztir in. Çawa ku di şerê Kobanê de dewleta Tirk a dagirker têk çû, wê di bendava Tişrînê de jî careke din dewleta Tirk têk here û eger em ji vê mesajê ji dewleta Tirk a dagirker re diçinin, eger medenî li ser bendavê tên hedefgirtin, tê wê maneyê ku dewleta Tirk a dagirker li hember şervanên Qesedê û YPG'ê bi bin ketiye, ji bona wê sivîlan hedef digire, ji bona wê medeniyan hedef digire, dixwaze têkçûna xwe bi hedefgirtina medeniyan bi ser bixe, dixwaze serkeftinên xwe li ser kuştina medeniyan bide avakirin. Ji bona wê em jî dibêjin roja ku em hatî vê derê em ji bo piştgiriya şervanên xwe, ji bo piştgiriya bendava Tişrînê hatin. Em ê ti carî nehêlin ku dagirkerî derbasî axa me bibe, em ê ji bo parastina nasnama xwe xwe, axa xwe, welatê xwe em ê her tim bi rihê şerê gelê şoreşgerî bi ber xwe bidin û em dibêjin em ji mirinê meztir in, berxwedan jiyan e, bijî berxwedana YPG. Bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana Bakur û Rojhilatê Sûriyê.